Bîdayetê teqrîben dîv cewê salê dimîne di bihara pitir heyva sê. Heyva sê dest bi çandina em bêjinê kulind hindek bêjinê bacan. Heyva sê biristayî dest bi çandina wan dikin. Xalê min jî navdar e bo kulinda û çandinê rastî. Kulindê wî gelek şirîn in. Matî jê dikit gelek. Her salane enî teqrîben eve 10 sala jî matî ji kulinda dikit, kulinda diçînit. Şulî û kulind in bara pitir. Milkê xwe bara pitir hemiyê birî çi tişt çi naçit. Fêqî ev tişê dî bara pitir ev kulinde baş e. Kulindî diçînit. Mişteriyê hey mişteriyê tû zor in. Ava me jî gelek xweş e bo kulinda me rîbarê hey. Rîbarê me yê keşanê jo de tê dixwarê. Bes şolê xalê min kulind û çandin in. Em jî çînî bes pa kêm ne wekî wî. Serada kulinda gelek mişkîle ye. Wekî biçîkî savake. Bawer ke biçîkahiya wî heta du belgî û sê belgî enî xudan hema yê pê ve. Xepara wî, avdana wî gelek gelek nexweş e. Matî jê dikit hek ku vêje reşandina wana tevin pîrkê hemî mada lê dikit ku heta bes kulind welê dikit cihê xwe digirit. Gel gava kulindî cihê xwe girt êdî nahêle dara giya zerarê lê bikit. Avdana wî bi xwe dê bihara pitir pêncî ya şeşê, siyê ya çarê hema li hosa ne. Dê xwe girit heta zeratî dikevit kulinda. Gel gava zeratî ketê dê înin amila hemiya derê xin ew ê di zer bîn. Dê hemiya denin bertavekê cihekê ne ritubat bit. Dê hemiya varê kin. Kitek heke mînin pê ve ewa şîn jî mînin pê ve. Piştî hîngê jî ew jî zerit bit. Hêdî hêdî dê ewî jî jêkên deynin edrekê bertav dê nixê min. Ew jî zerit bit. Eyn e. Êk tam e. Wek êk çêdibit zerit bit. Ez tana bizabit nizanim bes teqrîben heta pênc qelaba tê hene. Pênc qelaba berhemî tînit. Bes tana edetê wan e me çije nekişe tana ka dê çend tan derkevin. Ev gelek şêwe tê dikarînanê. Vêca her yekê ser rehbeta xwe kanê dê çawa xwe hindekê dixwin dikin sîrkulind, hindekê dikin qet dikelînin, hindek jî bi xwe diqewêrin dikin firna da meselan dê heşînin bê mene. Wisa tê dikarînanê. Gelek mifayê wî heye bes em nizanîn bara pitir em nizanîn kanê mifayê wî çend e rastî. Felah hema dê kit, felah dê şol kit hema mifayê wî bînit neyînit Berhemê xwe bînin neyne Felah dê her şûl kir çikî daîmî Felah berdewam e bo şûlkirina kulindî bo her tiştekî hebit. Felah dibêjit ev sala ne salay dî, ev sala ne salay dî. Heta hedekî baş e elhemdullah. Em bijîn ber te'bê ber te'bê nakevit. Bes Felah mecbûr e ma dê her şûl kir heta mirinê. Kêlona du seda, çar seda yê law bit heta 350 jî diçit. Ekseriya wan tacirê heyin, memîlê heyin. Hema tên dotanê înin dê qepanê deynin û kêşin û dê bixwe bin. Me her ev bacan ev kulindeyê hey bes nav eydî ev salayê hatî spî ye dibêjinê sorî ye. Ew biyayê me gava dî dîtî. Bi kar tînin bo mirabi'ê ekseriya wan a sorî bi kar tînin bo mirabi'ê. Bes rastî me çiça bi kar neyna te bo kê kelandinê naye çi bî vî yê zer. Dîv malê heke mala bo şahî bi Dê mezin bi xwe bid nexlekê xilas kin. Heke gela mezin bid dê qet kin laylonekî dê pê tê bêçin direkê tazî bid hema çawa bi bes tazî bid enî heta deh roja 15 roja xwe digirit. Tovkê wî dê paqiş kin dê rakin bo xwarinê hema dê ziha bid heta diqelînin. Hendek jî çi kulin dê law bid yê ber Gurovir bit, can bit, radikin bo tovî. Ekseriya wan van tovka bo tovka diqelînin dixwin. Tovkê di kulinda biçekê buha ne. Her tovkê wan e bes em wî kulindî çînîn. Ew kulindê biçîk bi çikî bi gavê sarfiyetî ekserî ser kulindê biçîk e. Biçekê tam xîz ve. Yê axa sor bit kulindî çênakit. Wekî axa kipçekê tam xîz ve bit û gele heş zibilî jî dikit. Em sal hema biharê dest pê kewin em zibili dikîn bo heta payîzê. Êk carê bi tinê hema. Hindek bijnê bacan, hindek bijnê hût. Ê hindek xîtê lê dibijnê hût. Bes em mentaqa me guliya dibijnê em bijnê kulind. Ekseriyan em bijnê kulind. Bahara pitir zaxo van dewr û bera çikî def me çînin serfiyata wî zehf e. Tama wî dizanin xweşiya wî gelek e. Ew ê xwar bi to hejê bikit ekseriya wî ev cîlê me yê berê ev ê vê gavê çiş bahara pitir çiş xweşiya kulindî nizanin. Xwedê ekseriya me ji hikmetê harîkarî, serfiyat û dermanê baş ev dermanê tên hemî expire in dê ji nî bo me înin. Em ê şeş cayê termfîvîrkê lêkî nakujit. Dermanê pêşkî lêkî nakujit. Ekseriya me ji hikmetê ew e bes dermanê baş bînin û serfiyat hebit. Ev kulinde biçin xwarê biçin da alem mifaydekî jî bibînin da bişên zîraetê bikin.